Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran min divêt ez lêborînê ji hewe bixwazim ber ku roja pêncşembî mêvanê me amade nebû lewma em neçar bûyîn bernameyê di wê rojê de nekeyn. Bîneran wek hûn zanin ku bernameyê me dema tête pêşkêşkirin di va roja de em radibîn mêvandariya kesanekî Yan çend kesan a bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bi derxizmetkirina hewayên hêja û xweştivî, ev rû kem rabûyne bi mêvandariya mamostayê zor hêja Raîd Bêwar Ebdilezîz, berpirsê ragihandin û peywendiyên rêveberiya berevaniya bajêrî li bajêrê Dihokê. Babetê me ya an ev rû ke anehiya xwedî dê girêdayî bîtin bi rêveberiya berevaniya bajêrî de taybet, Ew rêdaniyan, ew em bêjîn karên vê rêveberiyê, ew ên vî werzî de çêdibin, ev rêveberiye vî werzî de mijîlî çi ye? Çi kar in ku bi vê rêveberiyê ve digirêdayî, çi kar in ku ev rêveberiye ser milê dixwe, em bêjîn dikete feres û di heman dem de em dê behsê hindê jî keyn ka çawa wana berhevî kirîne û ew karên çêbûyî çi amarek ev sala li ber dest heye. Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî van e ya Xwedê dît gel mamostayê hêne giftûgûkirin, Hînên hêja jî şên rewan ji mare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebîtin dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badînan. Zor sopas kak Bilbil. Ez xwe serbilind bînim ku ev ew çendîn car e tu mêvanî bernameyê dike ku em bişên bi rêya bernameyê te xizmeta hawlatiyên parêzgeha Duhokê bikin. Memnûnê te me, xizmet me. Raîd Bêwar, Em ewilî dê li destpêkê anheya xwedê dê behsê hindê kîn ku bînerê me wekî ku her sal û her car em dibêjîn me divêtin pênaseyek hebît, bîner li pitir li me bi nêzîk bin, bizanin ka karê vê rêveberiyê çi ye, çi bi me ve girêdaye, rêveberiya berevaniya bajêrê. Rêveberiya berevaniya bajêrê Duhokê wekî her rêveberiya ku li mîrî ku kar ket parêzgeha Duhokê kar û erkên wê Gelek gelek bi şêwa xwe vedigirît. Em neşin bi tefsîlî nav hemiya de biçin. Zor çend. Ku eger hat û kesek hate xendiqandin, tîmên niqûmvana me yê teyên di leşê vî hawelatiyî nederê rewanekirin bo pizîşkî dat. Her roj sarîdaneke agir tê berbûnê peyda bû. Me tîmê agirvemirandinê yê teyn ku me jimareke hey 06 24 demjimêra şev û roj di xizmeta hawelatiya de her rîdanek li cihetekî peyda bû peywendiyê bi vê jimarê bikin. Yekser tîmên me yê agirvemirandinê dên. Tîmên niqûmvana pêdivî bikin dên. Her wisa berkekê topê li cihetekî hebû, bomba li cihetekî hebû ku werzê havînê berî çend e agir ber bûbû çiyayê Zaxo evê li hindav geliyê Zaxo çendîn berkê topa di nav de bû dihatine peqandin. Yanî dixwazim hawlatiyeke berkekê topê li cihetekî dît yekser peywendiyê rêveberiya me bikin. Me tîmê şarazayê teyn pişikdarî çendîn xola da kiriye, me robotê teyn dişin vî berkî înin ji bo hindê da hawlatî destkariyê tê de nekin. Nebîte metirsî li ser jiyana we. Eger hat û avahiyek hate herifandin, hawlatî mane dibin ve her tîmê Berevaniya bajar. Bele, tîmê înqazê anket qurtalkirinê me yê teyn, kerestê taybet dişên leşê va hawlatiya derêxin. Di hinda trombêla gelek ca du trombêl dê lêy denê sehke hawlatî dimîn te asê. Li vêre me miqesê teyn, me keresteyê teyn, dê vê sarê birin û dê vê sarê jê vekin, bi şêwekê dirist dê vî hawlatî hîn te derê, ji bo hindê da jiyana wî bête parastin. Zor can e. Ez dê êhî ket ser va xala rawistim heqet û hemî jî cihê serencê ne. Em destpêkê dê li ser agirî rawistîn. Çimku agir ev e werzê havînê. Yanî rîdanên agirberbûnê hene. Yanî genmek li cihekê sot, rezek, zeviyek li cihekê sot û heta dawiyê. Hewe çawa xwe berhev kiriye. Bo yekê ku her çi nebît heger agir ber bû erdekî jî xwe dê neket, zî kontrola wê dê bête kirin. Hewe tîm hene. Hewe nexşeyek bi xwe dane ku bi zîtirîn wext bi hîngehînê hewe çi proje bo vê çendê dane? Belê, li ev sala li hewa Dirînê 37 tîm ji Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê hatine dabînkirin. Her tîmek bi heft kesa polîsa girvemrandinê pêk hat gel trombêlekê. Ev 37 tîme hatine belavekirin hindek cihetê tên dexlûdanê hawlatiyê lê bingeh lê nînin. Yanî dexl û ceh di sehkeyê deştekî hatiye çandin bi gihêt me li nêzîk nînin. Wextê rîdana agirî peyda dibû heta trombêla me digehiştê. Mawekê dirêj vê raçû. Mawekê dirêj jî bû agirî taybetî agirê dexlî dîtin yan jî yê cihê yê nafik de zî vê raçîtin. Yanî metirsiyeka mezin ser hebû me 37 tîm belave kirîne li wan cihe tevê metirsî li ser hebî ku rîdana agirî peyda bî. Her wisa heft tîmê ji va ji dervey sinorê parêzgeha Duhokê ku sinorê parêzgeha Neynawa bû li Zimar êk, Zimar du, Askî Mosil, Nawaran ev va ev cihete sinorê me nînin. Sinorê parêzgeha Neynawa ne belku li wêrê cihekê şerî ye anku yê cengî ye, bingeh li wêrê nîn nê tagir vemrandinê. Hindek hawwelatî çûyne dexil çandiye û gelek cara hawin ji layê DAIŞ'ê ve dihate dihatine havêtin. Hindek ciheta diket rîdana agirî peyda dibû yê ber bû pîç û pelexî, ber bû dexlî, ber bû cihê hawwelatiya. Ev heft tîme me belave kiriye li va ciheta çûyne kontrol ser kirîne. Gelek car jî pêdivî harîkariyê bîne. Me sehkirî nêzîktirîn tîm ka li kîj cihetî heye, me ya tewarê firê kirî û yê çûn kontrola li ser kirî. Her wisa ku li werzê havînê em zanîn rîdanê agirî gelek gelek peyda dibin. Heke tu sehkeyê berdewam çiya têne sotin. Yanî dê çiyê dê vemirînî dê te sotin. Ve careka dê çiyê dê vemirî dê te sotin. Hindek bi yariyê biçîka têne sotin. Hindek. Pisyar ew bû belê yanî ev agir e çawa çêdibin yanî êk dê agirî berdete cihekê wekî gotî hema emden dê berdetê yan jî ev e Agir bi xwe dê ber bîtê ev e havîne em bêjîn kartêkirina vî kerestê gel kerestê dî agir dê çê bîtin. Belê gelek ca rêka îhmaliyê dê sehkeyê hawlatî dê rabîtin teanê xwe li wê ve teanê xwe dê agirî berde tê ji bo hindê eke agirek hat da teanê wî neyê tasotin an baxçê wî neyê tasotin dê sehkeyê agirê vê raçû ji desta derketî. Hema ew ê wî berdayê vê raçû. Ew ê wî berdayê yani çendîn halet ev sala de me peyda bûyne ku her hawlatî sebeb bîye. Çendîn haletî peyda bûne bi egerê cigarê, şofêrê çûyî di pencerê de qopkê cigarê havitiye nîva şarî, hewayê hatî lê day, yê çûye li ber lêva şarî û rîdana agiriya peyda bî. Gelekê dî bi zixtil'alî wextê gelek hewayê bi quwetê te hindî wayira jêk girt, çirîs ketîne erdî, rîdana agirê jê peyda bîne. Gelekê dî hewladî ji te geşt û guzarê agirê xwe navemrînîtin, dê hewa dê pelekê kevîtin, çûye di nav pîş û pelexî de rîdana agirî peyda bîne. Ku di ev sale de Her çende rîdanê tagîrê di ev sala de kêmtir in ji par. Par heta 3000 haleta çi bûn. Eger çi bûn ku ev sala kêmtir in? Belê ku par me amaje jî pê da bilindtirîn maweyê deh sala bilindtirîn rêja rîdanê tagîrî par hatibû tomarkirin. Ew deh sala bû hinde rîdan hatibûne tomarkirin. Tu bêjî di vî maweyê bê de em bêjîn pitir ya rûdana çênebin çimku werzê havînê ye ji ber ev kele kela germê ya ma. Werzê havînê rîdan peyda dibin. Belê em bo hindê dizivirîn neve ê rênmayên rêveberiya beravaniya bajêrî berdewam em rênma deyne hawalê xwe. Vekirina xola ku bi salane ku ez wek beşekê xola jî min rêveberê xola me çendîn mamostayê di şeraza û jîhatî me hene em çîne qutabxana çîne rêveberiya li def me her rêveberiyekê hinde cara sê kesa çar kesa em daxwaz kên têne def me ji bo hindê ku fikirek li ser hebî çimkî gele carî danagirî peyda bît hawlatî hizir nîne fikire nîne çi biketin bes eger me nîşa da rê danagiriya peyda bî ew hawlatî bi xwe yê çûyê yê vemradî kontrola li ser kirî vekirina xola Dewrekê gelekê yê yê baş hebîye ku rêdanê agirî kêm bîne. Hewsa bi saytê înternetê ku berdewam ez mutabiê dikem û em çend kesek berdewam rênma tîne xwarê ji bo hindê ku hawlatî rênmayê me welbigirin. Eger hat û rêdanek agirî peyda bû di çaw şêt kontrolê ser ket ku di ev sala de heta evroke 647 rêdanê sotinê peyda bîne. Duhokê Yê mal û balaxane û aqar e jî hemî Belê hemî hemî 647 rîdan 31 kesa giyanê xwe ji dest daye, 18 kes hatîne sotin giyanê xwe ji dest daye, 13 hatîne xendiqandin ku ti çûyna di avê de melevanî kirîne xendiqîne giyanê xwe ji dest daye, 25 kes birîndar bîne. Û di meha Remezanê de meha Remezanê bi tenê de ku em bên amaje pê bikin 113 rîdanê sotinê peyda bîne. Bes meha Remezanê de 113 rîdanê sotinê peyda Ne gelek in bo va çend roja. Gelek. Hêşta nîva meha Remezanê jî ne. Belê belê gelek in û di hêşta dest pê ke jî çimkî li werzê havînê ev sala baran bi şêweyekê dirist yê dihatîn. Heke tu sehkeyê xwe dexlidan canê şîn bû. Hemî erda giyayê şîn bû. Hemî bîye pîş û pela. Yanî yê berhev eştî salê berê jî nîne ku tu bêjî gund ava ne, hawlatî tê raçîtin, pezê hey dê berde te çiyay, rêkê têne çêkirin nîne. Ema heke Her çirîskeka li erdekî ber bî ta xwerî dê vê re çîtin. Wextê vê re çi jî zora ya bi matirsiye û tu neşê kontrolê jî ser bikey. Yanî trombêlên me nagihanî sîlehê me, çekê me trombêl in. Trombêleke ne ji te çiyayî ma dê çi lê key? Çi keresê dîmenî ne. Lazim e bi çiya çiyayî bi heşka vemrî, bi heşka jî nayê te vemrandin. Ew rêke nekevin bûe. Cenabê Raîdî, yanî heta kengî em dê trombêlê berê wê deyne çiya? Yan polîsî yan min hawlatî û te hawlatî dê hejekê deyne vê here çiya? Yanî rêkên serdemên heyne em gelek cara vîdyoya de dibînîn çimku me wekî dî neydiye. Firokeyeke curekê firokeye teyareke dihêtin dê avê berdet ka newekê tiştekî ye dê berdet ku ew agire nemînît. Û em gelek cara jî dibînîn yanî teyare li esmanê me tên û çend yê me bi xwe ne ser çêkiriye polîs yan trafîk yan heta dîmayê. Em dê çend şeyên mifay ji van cure firoka wergirîn li bîra min e jî da temam ker her çende dirêj bû. Cenabê te li sala borî jî behsê hindê kiribû ku me projekê wisa heye bû me firokeyek bêtin ji vî cûrî yanî çi lê hat? Belê ev me daxwaz kiribû ku daxwaza Kurdistanê xirekê ye û piştî ev wez'ê qeyranê bi ser de hatî ev ev mewzûeyê rast yay. Yanî besî tenê rastandin e ne ku ew e hatiye refizkirin. Rastandin e heta ev qeyrane ku çêbîtin elesa careka dî dest pê bikin ev e. Ev firokê dî ev ê tên û çin ew yê bo rêveberiya hatinûçûnê hatine dabînkirin. Rastî yanî me beşekê heye yê qurtalkirinê înqaz înqaz dibêjinê. Lazim e ev firoke bo vî beşî hatibane dabînkirin. Çimkî wê eger trombêlek li erdekê mîn tawsê her trombêla me ya çîtin çimkî gelek ca panzîna ji ber çîtin em wena kin hewlatê xwe nêzîk e çimkî qûkekê cigarê pavtê rê da nagirî peyda bîtin yê trombêlê jêk vedike ev kersên me heyne û em ê dibirînin bi şêwekê dirist tîne derê. Yanî eger xwe bûne agir vemrandinê jî ba fere ew bû rêveberiya hewa ba yanî madem hîn ew in çin xelkî qurtal kin. Bo qurtalkirinê hat ba bikarînan heke em bêjin bo agirî ev bo agirî bi kêr nayên ji ber çi çimkî ev Firoka agirî vê çend tanêt avê raket, tanêt fomê raket, tanê powderê raket. Ev e ne bes ya qurtalkirinê ye. Yanî heke bo qismê qurtalkirinê bo me hatibane bi kar înan an bo me hatibane dabînkirin da baştir bît. Belê pa ez ev e bo rêveberiya hatinûçûnê hatî hatîne dabînkirin. Her çend denûkeyê bi xizmeta pêşmergeyê dikin, birîndarê pêşmergeyê pê neqil yanî xizmeteka baş yê dikin. Belê bo we hebin bila bo beşê me jî hebin. Yanî çend pitir hebin baştir e çimkî Zêdehî ziyan nîne. Belê belê ziyan nîne. Û firokê dî ev ê tiyê agir vemirandinê em gelek pêdiviya me hey pêwîstî jî me ya pê hey. Çimkî van çiya agirê berdbîtê salane çendîn donemê çiyayê têne sotin çendîn daristanê têne sotin berdewam heke Ey dîvçûneka wesa nîne ku em zanîn ka ev e çi zererekê digehînte me. Ew yê giyanewerê te disojîtin, ew yê we diketin ku giyanewer em bêjîn li vêrê nemînin biçin. Her cû heskê bila corekê kulî bî. Yê li vêrê çîtî we diket ku ev dar û bare nemîndin. Kes jî em bêjîn dîvçûna wisa nîne ku amarek me hewît em zerera wê bizanîn ku em bişîn va cûre keresta evî cenabê te gotîbû peyda Belê par li dîv ev amara me hî pitir ya 50,000 donemê çiyayê hatibûne sotin. Ew jî bara pitir ya û egerê egem sehiyene bombebaran ji layê firokê Tirkî ve gelek çiya hatine sotin. Polîsê me ê zora bi zehmet bû neşiya xwe nêzîk ket çimkî li demê tu çî cihek nîne. Eger sê çar cih pêk ve bêne bombebarankirin rê da nagirî peyda bî zora bi zehmet tu kontrolî ser bike. Bo nimûne nikel meha Remezanê ye polîsê me yê çite çiya yê tînî ye yê birsî ye yê Remezan e yê bi rojî ye zor zor zehmetê dibe heta digihete çiyayê. Erê tu biçiye çiya jî eger kerestekê Eştî firokê te nebîtin harîkariya te biketin. Hejî zor e bi zehmet e û trombêl jî nagehetê. An jî tu gînikekê tarkeyê biçî ya bi zehmet e. Ha gînike dê hişik bît axir tu yê li agirî de yan dê sijî dê çi lê? Lêre rêgek me hay polîsê me neçar bît xitota nar çêdiket an ku rêka agirî li wextê agiriyê mezin bîtin ku ev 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 rêke xwe li dewletê Ewropî jî li xebatê Amerîka jî tête bikarînan yanî zor îstîfade jê tête dîtin. Li beramber xwe dê agirî helketê ev rexê bûyî têtin dê vemirînîtin rexê dî diçît agir boş dibît û agir dihete agirî çiya tête vemirandin. Vê rêkê em gel îstîfadeyê jê dibînîn. Ev e nisbe çiye bes rexê deştê li demê berî te pîş û pelaxê trombêlê me çi ne nav da û me kontrola li serkî ev sala çendîn rêdanê dexl û danî peyda bîne li sinûrê parêzgeha Duhokê ku li Akirê peyda bîne li Zaxo peyda bîne tîmên me şiyayne bi zîtirîn wext bi sedahan donemê dexl û danî kontrolê li ser bikin û û weneken agir berfireh bît û mastir lê bêt. Destê me xweş. Em dê va her du peywendiyê wergirîn, dê wergirîne, dê vegerîne ve. Elo êvar baş. Baş kak Muhammed. Kak Mihemed fermû. Baş kak Bulbul. Serçavê min kak Mihemed. بەخێر هاتنی میوانی تو دەکەین. زۆر زۆر سوپاس کاک محەممەد فەرموو برا. وەڵایی قادی وایە بەرپرسانی کوردستان بەرپرسانی ئیهتیمامەکی زۆر بە چیایەکان بدەن ئێستا کوردستان ئەگەر ناسراوە بە چیاوە ناسراوە ئەگەر چیا نەبێ وەکی سەحرا وایە ئێستا بەرپرسە گەورەکان بە هەزاران مۆنیکایان هەیە ڤێلایان هەیە قەسر و قسوریان هەیە بۆ پێشەش هەلیکۆپتەر فڕۆکەی فڕۆکەی ئاو ناکڕن بۆ ئەو ئانی ئاو دەسێن یا هەلیکۆپتەر یانی. سەر چیایەکە ڕێگای سەیارە نیە هیچ نیە هەلیکۆپتەر بکرن بۆ ئەوە خۆ دەتوان بەخوا 50 هەلیکۆپتەریش بکڕن ئەوەندە مۆنیکا و وەنەوشەی کە بەدووی مەسولەکانەوەیە نیو ئەوەندە پارەی ناوێ ئێستا ئێمە ئێمە هەر هەر شتێک لێمان دەقەومێ کاک بولبول. بەلێ بەلێ. هەر شتێک لێمان دەقەومێ پەنا دەبەینە بەر چیا دەچینە پەنا دار خۆمان دەشارینەوە هەر هەر مەترسیەک بێتە سەر کوردستان ئێمە پەنا دەبەینە لە شۆڕشی بارزان هەتا ئێستا هەر پەنامان بردۆتە بەر چیایەکان ئەگەر دار و درەخت نەمینێ پەنا بەرینە بەر کوێ؟ لازمە ئیهتیمامەکی گەلەک زۆر بە بە چیایەکان بدە هەلیکۆپتەر بکرن یانی رێگە بۆ چیایەکان بەرن زۆر مەمنونین. زۆر زۆر سپاس جەنابتە بۆ چونەکە جهێ خودا. ئەلۆ ئێڤار باش کیر گەل مە بوو؟ دلین ئێڤار باش. چاوانی؟ سەرچاوێت من گەلەکی باش. خێرهاتنە میوانی تە دکەم. زۆر زۆر سپاس دلین. ڕاستی من خستنە کە مامۆستا بابەتی سەر ئاگیر ڤەمراندنە. بەلێ بەلێ. بەلێ ڕاستی ئەز بێژم تیمێ سەید ئاگر ڤەمراندنێ درستاهی کار خو نارابن یعنی مثلا اگر جهک آگر بر بته یعنی صلاح حداد جهنگ هی ریدانه او چه همی پروژه او خو مچه ریدان توفانه دید نه بس می تلفزیونی دا گلک جارای تا نمونەک هەیە کو دلی دلی تا نمونەک هەیە مەسەلەن کو جهەکێ ئاگر بەر ببیتێ ڕێڤەبەریە بەرەڤانیە باژێ ڕیزینە ئەس نە دیفاعەکێ لوە دکەم بەس وەکو دەلیل دە ئەس بشێمت گەل ڕائیدی باخڤم بەلێ تا جهەک هەیە کو تو بزانی ئەکید فلان عەردی ئاگرێ بەر بوێ خەمساری هاتیە کرن. خدا خدا من چ تشتێ وسا نەدیتە و من گولێش نەبێ بەس من جارێکی سەر تەلەڤزیۆنێ دیت ئاکرێ بیاد بێژم ئەو دیاوا سات بی چی دەرجاوانا سات بی. معلومات تە تاکید نینن دلین خان زۆر زۆر سپاس و جەنابتە کوتە پەیوەندی گەل مەکری مامۆستا کاک محەممەدت بێژیتن یعنی هەر تشتێکی بسەری کوردە هاتی هەر ئەم بێژین ئەمێد محتاجی وا چەل و چیا بووین مەی خو تێدا ڤەشارتی گەلەک فەرە ئەڤروکە گرنگی پێ هات بادیتن بژین خەباتەکات گەل مەکری مادەم ئەوەی ئەس پاراستیم یعنی ئەوی خەباتەک و خزمەتەکە مەزەنا بۆ مکری ڤیا با ئەڤروکە پتر ئیهتیمام پێ هات بادان جەنابێ تەژی ئەکید گەل وێ بوو چونێ ڤیا با ئیهتیمام پێ هات بادان و مەژی گوت دلین و بیتن گەلەکێن دژی هەبن مامۆستا. گازندا هەندێ دکەن و کەرەستەی پێدڤی البەردەست نینە نمونە ئەم بێژین هەر کارمەندێکی کوش ڤێ ڕێڤەبەریە دەرکەویتن بچیتن کارێ خو بکەتن نمونە ئەم بێژین ئاگر بەر بوو ڤێرێ دێت کارێ خو کەتن دێ جلوبەرگێکی هێت ئەو جلوبەرگە ئەوە یەک و تێتە دەف هەمیاوە ئەم بێژین نە ئەوە یەک و بچیتە ناف ئاگریدا پێ بێتە پاراستن ئاگر نەبەر بیتە و بچیتە خەتەرترین جهێ وی جهێ وێ ئاگر بەر بووێ تەمرینتن یعنی کەرەستەت بێژم بەردەست نین ژبلی کەرەستێ دێ بێژیتن تڕمبێل چوو حەتا نیڤا ڕێ چوو ئاگر هەندەک ڤەمراند هاتەڤە ئاف تێ نەما چ ڕاستی بۆ ڤا تشتا هەیە یعنی بیت گەلەک جارە بۆ جەنابێ تەژی هات بیتە گوتن فلان ڕێ تڕمبێلە هەوە هات یاب نیڤی ئاف بوو ماهی نەشیان تژی ئاف کەم برا ئەڤە گازندا خەلکی ئەز وەکی زمانێ وات گەهینمە جەنابێ تە. وەک ئاخفتنێک ڕاست بژی ئاخفتنە گەلەک جا هاتیە گوێت مەژ گەلەکا چەندین وەختە یان موانات ڕێڤەبەریات بژی نەفسا حتا وەکی تعنێ ژیت بێژنە بەلێ بەلێ. ئێک هەکەم سەحکەینێ تڕمبێل ئاگر ڤەمراندنێ 10000 لتر تاڤێ چنێ 10000 لتر تاڤێ li serê wê dûşkeka pêve her deqîqekê 3000 لتر تاڤێ تاڤێ ژیتن. یعنی سێ دقیقە حساب کە تڕمبێل دێ خالی خالی بیت. گەلەک جارە هاوڵاتیە لوێرێ یە زڤری هو کریە ئاف تێ نەبوو خلاص. 10000 لتر تاڤێ وێ گاف کێ دێ خلاص بیتن. دیە جال وێرە em neçar bîn sondê piştê em kartînin sondê piştê têra heta 20 deqîqa jî diketin. Em sondê piştê bikartînîn çendîn cara rêdan peyda bîne nûkel sinorê qeza kirê ev dexludan berî çend dahata sotin êk trombêl mawekê zorê dirêj yê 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 dexludanî kontrol ser hate kirin. Yani ev tenê axiftineke nizanim hawwelatî hinde cara. بەس بیتن وێنە شارەزایە مادەم ئەو دووشکە سێ دقیقە دەوا ده هزارە خلاص کەتن ئەکید هەما ئەم کیلوێری بین دەبیژنە دەبخ کە ئاف. دبیژیت خلاص مانە بجال وێرە ئەم چ دکەین ئەگەر ڕیدانا مەزن بیتن ئەگەر ڕیدانا مەزن بیت پانزینخانە بیتن تڕۆمبێلێک بیتن ئەم vê دووشکێ بکارتینی بزی کۆنترۆلی سەر کەت. ئەگەر یاو بچیک بیت شتی پیش و پەلەق بیتن شتی مەخزەنێک بیتن ئەم سۆندێ پشتێ بکارتینی دا تێرامە بکەتن حتا تڕۆمبێلەکادی تێتە هاری چونکی تڕۆمبێل یا هەی مارسدس. Fûma tê û ava tê yê me heyê powder jî ka tê. Trombêla dê hey tanker av tune a tê. Wextê em zanîn av kêm bû yekser bi cîhazî dê talaba trombêleka diya tanker ket. Ev tankere dê kete vê trombêlê û ev trombêle dê bi karê xwe rabî. Kerestê wekû cil û berg belê bû yekê me. Wekî cil û berg, cil û berg hemî me yê teyên, hemî salane bo me têne dabînkirin. Belê li demê rîdana çiyay peyda dibîtin. Yanî pêdivî naketin rabîtin wî cilkê bikete ber xwe evê tu çiye nav panzîxanê de. Çimku cilkê panzîxanê xoze ye, destgurk in, cizme ye, cilkekî stîr e, agir naberbîtê, heke agir berbîtê wekî pelê vê rabçî da leşê te neyê te sotin, yê giran e gelek yê bi seng e. Eger ev cilke te bû çiyayê kire ber xwe yanî tu Di van rîdanên mirinê û evên birîndarbûnê çi karmendê hewe tê de hebûwe? Yê di mirinê yê di ev sala de karmendê di me ne bes birîndar hebîne karmendê di me. Ne bi wê egerê ye ku ev rênmayên çenabê te dibijîtin jê te çênekiriye. Rîdan sehke rîdan berî çende çendîn dikan li Akirê hatine sotin nêzîkî pitir ya 20 dikana hatine sotin. Demê 20 dikan tête sotin çi ne dê hende karmend têne birîndarkirin çimkî pirtê şîşê dikevin, taneke dikevin, totya dikevin. Ew xwedê gêj bî dê kevîtin sê porsên me li wê rê hatine birîndarkirin. Bes birîna we ew jî ew bû ewa xefîf ya sivik. Eger xoze serî neba ev cil û berkel berneba çimku pir têd bera û yê di bloka hatine xwar îhtîmal e çendîn polîsa giyanê xwe ji dest daba. Belê xoze li serî bît heke ber bête xwar, asim bête xwar, agir bête xwar hîç kar tê kirinê Zor çend. Em dê va herdu peywendiya wergirîn vegerine ve temamiyê. Elo êvar baş. Kak Hogir fermo. Elo çawan î baş î? Serçavên min kak Hogir. Bira ez li dêkê peywendiyê Kongo dikem. Serçavên min dengê kak Hogirî gelek. Çawan î baş î? Serçavên min fermo bira fermo. Bira min gozinda da eger zehmet nebît. Heker babetî ve girêdayê bît serçavên min. Belê babetî ve girêdaye. Kerem ke serçava. Bira par du şev û du roja agir çiyayê Etrîş vebû. Ev çiya ev çiyaya bayê pêşmergên qehreman bi şev û nîvşeva em lê parastîn. Belê. Belê. Polîsê di agir vemirandinê zî bi karê xwe hatin ku eyî agirî vemirînin. Yanî du şev û du roja agir pê Belê. vebû. Belê e. Û hewe kesê negote em bijîn bingehê di agir vemirandinê yan rêveberiya berevaniyê Wellahî bira me telefon bo dikirin bes çiya bûn yanî dohin. Yanî tat newêrî. Lê di şiyana we de nebû wî karî encam den? Wellahî di şiyanê we de hebûn bes texîr hatin rastî. Îhmal kirin yanî kar wana kar nekirin? Belê erê awa awa kara nekirin. Du şev û du roja agir çiyayî vebû dor û bar xir sotin ew Ez pirsiyarekê li te bikem kak Hogir. Yanî di wextekê de heger agir ber biba malekê yan heta bîstanekê bîra min e û bîra geleka jî Her êk da dest havêtê ka çi tişt kefte ber destî, heker ne ez bawerê me geleka cilkê xwe yê li ber xwe kirî agirê pê tamrandî. Ev tişta ma el def me vê gavê te dît meselen du şev û du roja li çiyayê Etrîşê agir ber bûye baş e heker her du mala êk lê çûba tu bêjî her çi neba nîva vî çiyayê kontrol nekiriba. Wellahî bira agir ji kontrola ewdî derkevbû rastî ji çi hewlatiya. Bele. Zor zor supas bo te kak Hogir. Kî li gel me bû peywendiya dî bida? Elo êvar baş kak Abdullah. Kak Abdullah fermû bira. Elo êvar baş. Ser serê min, ser çavên min. Belê bi xêr me mêvana te dikim. Memnûnê te me kak Abdullah, kerem ke. Min pirsiyarek de heye. Fermû. Belê erê ew kes Ve wî kesî çi ye evê ku bi emden agirî berde te pîş û pelaxê an ser rojanê bigihên te wî bigihên te hawelatiyan. Erê eger ew kes bête aşkerakirin û bête destserkirin erê bête sizadan ji aliyê dadgehê ve an ne? Belê. Memnûnê te me kak Abdullah. Me peywendiyeka dî heye? Elo? Elo êvar baş. Elo. Êvar baş fermo. Êvarê toş baş kir biray birêzim. Serçavên min kerem ke kak Barzan. Kak Bilbil can dest xoş bo cenabê dest xoş bo ew tewera. Memnûnî te me bi. Dil bi xêratinî ew gence ciwane dekeyn raîdî be rêz rêz û hurmetman bo cenabî. Zor zor spas kak Barzan. Ew ew kesanî weku hawlatî eger rexne egirin rexne le cenabîya nagrin rêz û hurmetman bo cenabî rexne le sereweyê ewa egirin. Çika ew camêre ew ew ştekê li ber destî heye ew ji weku erkêşî exlaqî û erkêşî niştîmanî ye cêbecê eka. Belê. Belam kem û kurtiya heye li karî ewa ji min belgey tê edem ew li nahiyê kelekçî seyarêkyan heye ba xwîşî ron bika to ew seyarê bo xelk bo bo nahiyê kelekçî ye bê. ئەگەر بۆ خۆی بە بڕیاری خۆی وتی دەبێت با چی بێ و من ئامادە دەبم لە بەر دەویا کە ئەو سەیارە بە بە هیچ شێوەیەکە بۆ نا بۆ ناو فەرعی کەلەک چیا نابێ کە ئەو سەیارە ئەمڕۆ لە کەلەک چیا ماڵێکی دەراوسێمە ئاگری تێبەر بوو ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابیان کە هات ئاوی پێ نەبوو یانی پچە پرسیارم لێ کرد هەندێک قسەمش لەگەریا کرد ئەوە ڤیدیۆیەکەم مەوجودە لەلا هەندێک قسەم لەگەریا کرد وتی ئێمە جدیدین هاتوین بۆ ئێرە بەڵام کەرەستەی پێویستمانیش لەبەر دەستا نییە داوای لێبوردن یانی بە شێوەیەکی ئسلوبی و شێوەیەکی زۆر جوان قەناعەتیان بۆ ئێمە چاکرد کە ماڵەکەش هەموو زۆر بەداخەوە هەمووی سوتا و ڕۆیشت و چ پرسیارێ تریانش نەکرد دووبارەش ناتنەوە سەردانی ئەو ماڵە بکەن. زۆر چاک. یەعنی عەفوەن کاک بولبول گیان مەبەستی ئێمە دەنگی تۆ بۆ من نا مەبەستی ئێمە کورت و موختەسەری ئەم هاوڕێی خۆشەویستەمان دەبێت زۆر بە ڕاشکانە بۆ خەڵک ڕوونی بکاتەوە هەر شتێک تایبمەندی خۆی هەیە ئەمڕۆکە لە مەسەلەن بۆ نمونە لە ناحیەی کەلەکچی شتێکی پێویست دەبێت بە ڕوون و ئاشکەرا بڵێ ناحیەی کەلەکچی وایە لە زاخۆیە قەزای زاخۆیە وایە یان بۆ چیایەکانە زۆر بە ڕوون و ئاشکەرا بەلا ڕەخنە لە حکومەتەکانە بگرێ ئەمڕۆکە بە سەیارەی ئەو بە جەنابی ئەو ئەم ئاگرە ناکوژرێتەوە دەبێت پێویستی تایبەتی هەبێ وەکو تەیارەوە فڕۆکە وەکو بە دەهان شتی ترە با نەڵێ شتی پێویستمان هەیە من ڕێز و حورمەتم بۆ جەنابی من پێ ئەڵێم زۆر زۆر ناقسە بە تایبەت لە ناحیەی کەلەکچی قسێک لەسەر ناحیەی کەلەکچیا بکا هیچ شتێکی وەکو ئاگر کوژێنەوە لە ناحیەی کەلەکچیا نیە بوونی نیە بەلام سەیارەیەکیان بوونی هەیە و دوو نەفەریان بوونی هەیە ئەوش وەکو ڕەز وەکو ڕەزمێک یانی وەکو نمونەیەک بڵێن هەیە ئەگەر نا لە عەسڵا هیچ شتێکی ئەمە شتێکی وایە لە دارایان نیە من مەسئولم بە قسەکەی خۆما ڕێز و حورمەت مش جەنابیان. زۆر سپاس بۆ تە کاک بارزان ئەم دێ پەیوەندیە کادی وەرگین هەڤاڵان مە دەمێ مە چیک دا بەرسڤا بدەین و پرسیارن خو بگەینین کاک محمد ئێڤار باش. ئێڤار باش سەرچاوە. سەرچاوە بەرنامەکەی پیرۆز کەم و خێراتمان مێهمانی بەرزی کەم. مەمنونی تەمە کاک محمد کەرم کە برای من. دەست خوشی کارێ پیرۆزت کەم ڕاستی بەس من بابەتەگەی سەر ئەودێ هەی. بەلێ. ئاگرێ ڤەمراندنێ هەین. بەلێ بەلێ. ئەو دەما هەر قسەکی تێن درستە یە چکێتەوە بەس مگو جلو بەرگێنتەوە یە لحەمی لایلۆ نینە یە تێتکەرنن عنی چ چ بۆنا تێکرن یان کلاڤ سەرێ وان نینن جل بەر وان نینن بوچ حەتا نوکە ئەفتە نینن زاخۆ. بەلێ مەمنونێ تەمە برا زاخۆیە. زۆر سپاس تەوە و تەدرا مێڤەتەی. مەمنونێ تەمە برای من هەرێ ساغ بی. مامۆستا کاک هۆگر بەحسێ چیایە ئەتروش دکەت بیشتن پار دو شەv و دو ڕۆژە ئاگر پێڤە بوو. پۆلیسێن ئاگر ڤەمراندنێ دا هێت دا بیشتن ئەم ناگەهینێ و یان بیشین کنتڕۆڵاوا دەرکەفت. هەمان دەم دا خەلک ژی بیشتن کەسش مە نەچوو وی جهی ئاگری ڤەمرین. ئەزێ پرسیارێ جەنابێ دەکەم. بیتن گەلەک جارا خەلک هاریکار بوو کو ئاگر بێتە ڤەمراندن. لێ ڤێ گاڤێ خەلک چاوە هاریکارە کو تەسویرا ل بەر ئاگری بگرن. والله ئاخندەکە زۆرە جانە. گەلە جەڕیدان ئاگریا پەیدا بی di sehkeyê agir ber bi trombêlekê yani hinde tasîra digirin heke herek misteka xêzî pavêtê an merbêleke axê pavêtê hema dête vemrandin. Yani nizawa biye diyardek bo wênegirtinê û li Facebooka li torê komelatî bîn nexwar. Bi sebaret pirsiyarete ku agir çiyayê vebû li berî çendîn sal e. Du par. Belê ez jîngeh hebû dihate çiyayê harîkariya me dikir, daristanê harîkariya me dikir û em jî digel çûnê em şiyan kontrolê ser bikin. Hawlatî jî wek cenabê te amaje pê day di harîkar bûn. Di nûke de tenê polîsê agir vemrandinê ye li daxilî jî û li xaricî jî. Daristan têtin bes ne li wî astî wek polîsê me. Bara pitir hemî polîsê agir vemrandinê ye têtin. Li daxilî demê trombêlek tête sotin emîn, demê trombêlek tête welgêrandin mirov tê de min xilas ket her polîsê me neyê agir vemrandinê ne û li çiya jî demê têne sotin heke tu seheke hemî polîsê agir vemrandinê. Me got eger trombêl negetî sîlehê me trombêl e. Eger me jî firoke heban erê wila bizîtên wext de şên kontrolê li ser kein. Ya dî gelek car rêdan li çiya peyda dibin. Hewlatiyê harîkar nîne, polîsê me yê çît firêkê nakevît. Yê çît yê çîte hindav kevira, yê çît çinku dîpişk e û mar e û şev e û remezan e û dibirsîne. Vê dixwazîn muxtarekê gundî yan jî hewlatiyekê gundî her gav heger ne êne harî me babo bide te li gel rêkê nîşa bidin. Yanî bi rêka bûye pîş û pela polîs vê nakevît. Ê polîs jî du saeta piya biçir heta bigihete agirî, tu westiyê, tu mandî dibî, tu rehe, tê têhnî dibîtin, birsî dibîtin. Ev dibîte egerê hindê ku rîdanê te agirî bi çiya ve bimînin û zî kontrol ser neyête kirin. Ya dijî yekî şoyeke du sê rîdanê te agirî li çiyayê pêk ve peyda bibîtin. Ew jî taban zî kontrol ser nayête kirin. Cihekî tu dê vemrînî, cihetê dî zorê bi zehmet heta kontrol ser bête kirin. Û rîdanê te agirî çiya demê tu ser dikevî, gelek ca dê sehkeyê darek yê hişk bû li ber hinde berayê ma yaxta agir berî te vî darî. Ev. Ev dare soc ev bere têne xwar. Yanî gelek car ev rîdanî çê polîsê me yê birîndar bî, çûyî berê tatîn yê divê ketîn. Yanî metirsiya li ser jiyana wa ye. Dixwazîn hawlatî jî di harî kar bin gel me da bi zîtirîn wext peywendiyê bi me bikin, da bi zîtirîn wext gehîne çiya kontrol ser bikin. Û hindek cihetê teyn bo nimûne eştîl nahiya Etêş ew çendîn sal e bingehê tagir vemradinê lê nebûn. Ev sal e em neçar bîn çikur vê qeyrana darayî 15 bingeha muwafiqa 15 bingeha me ya heye em neşên bingeha veke çiku bingeh pêdivî xwarinê ye, vexwarinê ye, trombêlê ye, keresta ye, texta ye, polîsa ye, me nîne yanî muwafiqa 15 bingeha nû ke me heye em neşên vekin. Eger 15 bingeh bêne vekirin, yanî bi zîntirî wextê kontrol serê te kirin. Hiştîn nahiya Çemankê me tîmeka firê kiriye wêrê li nahiya Etrîş me wa firê kiriye, li Keleyê Çerosa nahiyek me wa firê kiriye. Carî bes li wextî heta bingeh bo me têne vekirin, dê bingeha em bo dabîn kin û kerestîdnî û yê pirêkopêkê tiştî li evê li parêzgeha bo qeza têne dabînkirin, bo wan nahiya jî bêne dabînkirin. Kak Abdullah dibêjin heger kabrayek hate desteserkirin ku evî agirê berde vî dexlî yan vî aqarî yan vî çiyayî. Çi siza bo heye? Dîvçûnek bo tête kirin yan ne? Qanûna Eqûbata Iraqî du maddeyê diyar kirîn, 242 û 243. Belê. Bêjîtin eger hat û rîdana agirî peyda bû îhmalî yanî ne bi emden bi xeletî ve peyda bû jiyana hindek kesa pî rîdana agirî kete di metirsiyê de yan jî malê hawlatiyê kete di metirsiyê de dadgehê heta sê sala evî kesî zîndanî biket. Eger hat û emden rîdana agirî peyda kir û jiyana hinde hawlatiya yanî nemirin bes kete di metirsiyê de heta 15 sala dadgehê hekim biket. Maddeyê ku hatine diyar kirin, belê demê agir berbî te çiyayî dê peywendî me yê te kirin rîdana agir ye. Dê çî? Tu kesê li wê rê nabînî. Bo nimûne berî sê çar rojek ev çiyayê evê spî evê li nik kêliya Fir'înê hatiye sotin. Peywendî me hate kirin rîdana agir ye. Em çûyîne wê rê. Remezan bû got wela hinde biçîk sinêle hatibûne wê rê cigara kişayê û havitiye wê rîdana agirî ber bi wê. Yanî tu kê bigirî? Dê kê girî? Zehmet e, zor e bi zehmet e. Polîsên me ma heta bi şevê mane li wê re heta vemrandî ev kesê vî karî dike careka dî di dubare ke. Heke du kesê tosa hebin, yanî her rojê du rîdanê di agiriyê tosa peyda bin. Rêveberiyek têra nake. Eve rêveberiyek têra nake. Yanî dixwazim hawlatî jî harîkar bî di gel me de. Parêzin jîngehê parêzin, daristanê parêzin. Demê rîdan agirî peyda dibîtin de em jî bigehîne cihê rîdanê. Min dêt em kurtî bersiva va biradera deyn yanî kak Mihemed li Zaxo behsê cil û berga diket kak Barzan behsê el kelek jî bîştin tenê êk trombêla heye yanî bîştin agir ber bû êk ji mala ji biraderên me trombêla agir vemirandinê hat kerestên pêdivî pê nebûn û zor bi îhtîram jî gotî me eve yên heyîn û em şê hinde bo hev keyn heker ber destê me heba ema bo hewe keyn û wekî gotî eve karê me ew çi erg eve ne ergeke jî bîştin dî kengî bîştin min vêtin serahet bijît. Kengî dê kelekçî jî bingehek lê hebît ku xizmeta xelkî bike. Turimbêlek lê hebît xizmeta xelkî bike. Ji du polîsa bibine çar û pênc û deh. Çimku cihekê berfire û erdekê berfire maşallah heye. Rast e. Gera cihê tenê di berfire em pêdivî bingehayê ne. Çendîn bingeh hebin bo me baştir e bi zîtirîn wext dê karê me yê te cêbecêkirin. Nisbe bi cil û berga biraderiyê gotî salane her şeş hêva carekê lijnek me ya hey daxwaza cil û berga dikin. Cil û bergê di şeş hêva carekê Yednî têne dabînkirin bo polîsên me hemî polîsa hem hemî hemî qisma ku bi nimûne bijîn heta yê yê xewasa bedle me heviye heta 32 wereqayê hatiye kirîn bo bo xewasên me çendîn bi salane nêzîkî 25 kesa heta 30 kesayê têne xendiqandin û ev keseyê çintî nederek ev cilûberge nebî neşit hinde mînte di binê avê de. Her wisa polîsê agir vemirandin salane cilûbergênî bo tête dabînkirin. Belê em amaje bi hindê jî didin ev van sala piçeka Ev qeyrana hatî peyda bî pîçekê kartêkirin ya li ser ser cilûberga kirî yanî ji salê berê her şeş hêva carekê nûke salê carekê bi me têne dabînkirin û ez nizanim yanî min berî hingê jî amaje pê da dê bînî tin yê ber bûye çiyayî pêdivî naketin ew cizmê xûze û vî kete ber xwe neştê hinde ber bûye panzîxane ku ber bî da panzîxaneke eger tu biçiye pêş kamil keristeyê li ber hey eger avahiyek herif bîtin yan biçine avahiyeke tu sehkeyê kamil keriste xûdeyê li ber Cilûbergê pêdiviyê li ber e. Heta bedla me hey 15 deqîqa tu mîniyet nav agirî jî da kar têkirnê li te naket bes pêdivî naket agirekî biçîk peyda bî tu wê li bike ber xwe. Ne eger te zanî mirovekî ma djûr ve û rî dana agirî ye tu biçî vî kesî xilas bike vê bedlê dike ber xwe û dê çî vî hawlatî xilas bike. Yanî pêdivî nake tu her gav hemî cilkî bike ber xwe bo şêwê basît. Çimku xelkê me hezir ket madem agir ber bû wê bêtin evî cilûbergekî wî taybet li ber bî. Kak Barzan behsê hindî dike di nahiya kelekçî ku me berî vê gavê jî pisyara cenabê te kirî. Kengî dê ew jî wekî. Hemî ciha bîte xudan trombêl, xudan polîsê agirê vemrandinê. Me amaje pê kir ku mafiqa 15 bingeha me heye yekî çiwa kelek çi ye jî her wisa me li nahiya kelek nûke tîmek firikiriye wî re eve carê bes wextî me firikiriye nahiya tirî çemak eve carê bes wextî heta ev wez'ê qeyranê çêdibît ev wez'ê darayê çêdibîtin eger hat û polîs bo me hatine dabînkirin çunke eve sê sal e em li waqeyê bîn polîs bo me nehatîne dabînkirin eger polîs nehête dabînkirin her polîsê te yê berî bîtin yanî çendîn 37 mefreza sala me derê xistin tu pêdivî polîsay çendîn tîmê dîl çendîn ciheta hiştiye va gelekî me vekirî tu pêdivî polîsay vêre em neçar bûyîn eger tu sehkeyê dewamê polîsê xwe me gelekê nexweş kirî. 24 demjimêra de polîsê me yê di haleta amadebaşiyê de yanî eger tu sehkeyê hemî polîsê dî rojê heşt saeta çîte dewamê îdî yê li mal. Yê me şevek û rojeka yê li dewamê şevek û rojeka yê li mal. Yanî eger tu tu daniye serek yê polîsê dî li heyvê xirekê nabine deh roj. Yê me heyvê 15 roja polîsê me yê li dewamê şinî 15 roja yê li mal. Yanî şevek û rojeka yê li mal şevek û rojeka yê li dewamê yanî dewamê to me gelekê nexweşîn berîkê ne wextê Berî çendîn sal e min girtî şevek û rojek li dayîn bûn, du şev û rojan mal bûn. Ey polîsî pitir istiraheta xwe weldigirt, pitir seredanek heba, pitir daşê çît êd bes nikene. Eger polîs şev û roja li dewamê bîtin, pêdivî istirahe ye, pêdivî hindê ye pitir dî îcazê weldigirî. Çî ku nisaxê te yên, polîs jî manê beşer e, mirovê te yên, seredanê te yên. Yanî dewama polîsî dixwe me geleka nexweş kirî, ji bo hindê da daristana me bête parastin, da hawelatiyên me, malê hawelatiya bête parastin. Çunke eger em sehkên çendîn rêja awaret ev sale de hatîn û par hatîn çendîn bingeh me yê lê vekirîn. Yanî ev di wî wextî de me yê vekirîn ev qeyrana me hey belê em ê polîsê xwe yê tîn li cihetekî yê dibeyne wêrê trombêlê xwe li bingehekî dî em ê dibeyne wêrê ji bo hindê de biçekê tewazinek kefte wezî heta ev wezî qeyranê ser me de rabîtin eger erê wela her mihelekê bingehek lê hebîtin re'sen dê zîtirîn wext dê gehetê û şûlê me jî dibisana yê. Mamosta bêrê Tiştekê dî heye yanî agir dê ber bîte malekê yan her cihekê dî. Em hemî êkser hizira çi dikeyn em avê bînîn vî agirî bitamirîn. Qirînekê xazê ye em hizira hindê dikeyn ez dê bi avê bitamirînim. Agir ber bû karebê dê bi avê tamirînim. Agir ber bû mêzê dê bi avê tamirînim. Min vê cenabê te ronkirinekê bidite ser ku xelk tê bigihît ka ew kîş agir in dê bi avê hêne tamrandin, ew kîşk in dê betaniyekê hêne tamrandin, ew kîşk in pêdivî bi axê ye yanî yan hindek jêderên dî hene ku tu wî agirî bitamirînî ne ya avê ye belku ya avê hinde cara berova jî li te bi zivrê te ve. Karebeke tu avê lê bikeyî dê çi bi serê te ênî tu wê haletê. Min vêtin tu hindek ronkirina derbarey vê pisyarê bo xelkî diyar kir. Belê, agir her keristekê hişk bîtin. Tiştî pîj bîtin, deb bîtin, dar bîtin, wereqe bin, kitêb bin, tu avê bi kar bînî dê kontrol serê te kirin tenê av. Her kerestekê ron bîtin, xaz bîtin, gaz bîtin, gaz wayîl bîtin û ev tiştê jî têne çêkirin. Bi girtî eke tu sehkeyê tayre bi gaz wayîlê têne çêkirin, madê zeytê di nav de hey. Eke tu sehkeyê qenepe he wisa, plastîk he wisa. Kerestê av digel fomê dê bi kar înî. Litreka fomê dikene nav şeş litrê di avê de. Fom madeyeke rexewî ye kefê didete ser agirê wena ket agir oksîjînê welbigirîtin tête vemirandin. Kerestê dikare bê pêç rengekî ne tu avê fomê ne tu avê bi kar bînî. Çiko wekî cenabê te amaje pê de eger tu avê bi kar bînî av dê gehete cihê karebê dê bite heleqet wesil kareb dê neqil bî dê kareb te girî textê karebê beşer girt li xîniş leşê mirovî hişk bît û mirov giyanê xwe ji dest det. Gele cedê sehkeyê kesek dê boriyekê bilind ket hizra hindê nake ev boriye dê bilind bît Kete wayireka rîs, resen dikare bi girê dixîne ji leşê jî dike giyanê xwe ji dest dete. Li vêre naçe bi hîç rengekî tu avê bi kar bînî. Me bitlekê agir vemirandinê hey CO2 dê bi kar înî dê kontrol serê te kirin. Eke bitla agir vemirandinê ne tene bî tu li mal bî yekser deblê bîne xwar, qati'ê bîne xwar. Li vêre eger tu sitleka xîzî hebîtin, ax hebîtin tu lê bikey yê ber bûye qati'ekê yan jî ber bûye mîzaniyekê yan jî ber bûye sibilêtekê tu lê bike yan jî tu darekî bînî bes hêşik bîtin li vê sibilêtê bide yan vî mîzaniyê bi kefta erdî ev erdê kare pê vev mîzaniya ev sibilê keta erdî tu şibxirîniya ji derve ji derve tu her kiristekê lê bikey tu kontrol serê te kirin. Zor zor cana mamosta bibûre. Em dê behsê rîdanên xendeqînê keyn mamosta me gelek ser agir vemrandinê axift. Yanî di axiftinê te cenabê te de diyar bû ku heger kesek xendeqî em dê çîn wî xilas kîn. Heger xendeqî jî xilas me bi tenê pêdiviya pê heye ku cenazeyê wî bêtin. Bîtin wê gavê cenaze wek wextê xendeqî mirovî qehra mirovî hat xilas. Cenaze jî ev dikeney belku sibahî yan dê cihekê bînî. Boçî em nabêjîn cihên ku melevanî lê têne encamdan. Cihên ku giştî. Nimûne em behsê Zaxo keyn Serxabîrî. Yanê em behsê Zaxo pira delal kîn. Hindek cih hene ku xelk qest ketê seda Dihukê. Me tîm lê hebin akincî bin. Hewce neket hetayê keftet binê avê de, heta ez têlefona xwe tînme derê û têlefona bingehî dikem ew dê deqîqek çît ew dê xendiqît. Yanî me tîm hebin nêzîktirîn wext hem heke xwe xendiqî jî zehmetê bi wî jî çênakin dê zîhê te dîtin ne dê bi roja çît yan jî belku bişit her çi nebît qurtal ket jî ji xendiqînê. Boçî em tîmana danîne va ciha ku hebin madem me tîm hene heger xwe kêm jî bin bo hindek ciha bêne danan pêngava ewilî da. Rast e. Axiftina te gelek a cina pirsyareka cihê xwe de ye. Li buharê wextê geşt û guzarê me tîmê xwe belave dikirin. Li tîmê li bingehê Şêladizê wê Dêrelokê me firikine geliyê Balinda. Nefsa pirsyara te du kes ket nat avê de eger ew tîmên me li wê rê nebûn ev e da xendeqin. Înane derê belê afeke tu sehkeyê gelek vedikêşî te yanî tu neşê tîmê xwe bidaniye hemî ciheta. Gelek gelek du tîm in. Bes li vê re eger hat û kesek xendiqî yanî dixwazîn hawlatî pê şid mihawlekê bû ket werîsek tiştek hebî pavê te ber yan jî heta tiştek hebîtin girtî bo nimûne çopekî hewa te hebît pavê te ber tiştekî pavê te ber ku bi şêtin xilas ket eger neşiya bizanît heku te got cihê wî bizanît kete di kîrê de wextê tîmên me tên da lê bigerin çimkî gelek cara dê peywendî me yê xendiqî Kîrê xendiqiya niza. Heta tu saetke rîbarî xirê geleka bi zehmet e. Nefsa haletî par li sedda Dihokê jî me tîmê xwe firê kir bûne wêrê kesek hat hawlatî reges ereb bû çû da xwe avêta avê tîmên me wene kir xwe pavêta avê. Zivrî hat piştî nîv saetê peywendî bo bingehê me yê Dihokê hate kirin gotê keseke xendiqî. Hawlatî çûn saetkenê bi cilûberga derket ew kes evê wene kirî li vî rexê xwe pavêtê zivrî rexê dî xwe avêtê giyanê xwe ji dest da. Li Zaxo her wisa çi ne cihetê yê di geşt û guzar lê ev ê ku dibêjîn hawlatî seredana we dike belê payeke tu sekê xabîr gelekê berfireh e. Çunke bo nimûne bi vê remezanê de sê kes hatine xendiqandin kesekê ji wa peywendî bi me hate kirin gotî ev e leşekê derketî ser avê de yanî berî wextê hêj pêzanînek me li ser nebû ku hema yê xendiqî. Piştî tîmên me çûnê niqûmvana li Zaxo leşê wî nedayê derket kesekê regez tirk bû ev kese kirikar bû ketiye tavê de her kesê nezanî bû. Du kesê dî li awarê Şîngarê bûn, hatibûne xankê, xwe avêda tavê de ew kesa xendiqîn, bingehê Sêmêl û Çêyê bi kêmtirîn de xuleka îna derê. Yanî ez şêm nuqteyeka zor a girîng bêjim ku di par de 25 kes xendiqîn, 18 kesê we aware bûn. Di ev sala de 13 kesê di xendiqîn, neh kesê do heta nûke aware ne. Ew in ev ê şerezayî li ser deverê ne. Li cihê xwe yê melevan e, dê xwe avêta ava çimkî hekim sekin ava cinûbî ya germ e û tu dişê bo mayekê dirêj mînetê de. Ava menteqa me ya tezî ye û ya serî e. Yanî eger tu wêrî nîv saetê mînetê de li vêre tu neşê deh xuleka jî bi mînetê de. Yanî ev kesê di bara pitir yê dixendiqin aware ne. Belê em tîmê xwe belave dikeyn, belê ku em neşên li ser hemî rîbara belave keyn, hemî ciheteka çi erdê metirsî li ser hebîtin. Li vêre Dixwazim hawlatî li demê kesek dixendiqî neçîtê xwe pavêta tavê de, werîsek havê pavête ber, heta şîtik hebin, şîtikê du zalam an jî şîtikek hebîtin pavête ber, ev kese xwe pê ve bigirît bînte derê. An kesekê melevan çûyê pişt û pişt dest xwe pavête patkayî pişt û pişt bînî sîng û sîng neçîtê bînte derê, eger îna derê jî Yan xwe pê ve negirît meselen, çimku ne şerte wî jî bete binê avê de. Yan jî heke te got ne şerte wî jî bete ew dî, yanî em hewla biket heta darekî yan jî Werîsek hebîtin çûpekî pê ve bît pavê te ber ew xwe pê ve bigirî çêtir ew xwe pavê te avê de. Çînku bo nimûne berî çend delza xwe biçîkê keta avê de babî xwe avê te ku bîn te der bab jî xendiqî. Leşê babî piştî nêzîkî deh roja mat avê de piştî deh roja şinika leşê wî hate dîtin. Heta nû keşta leşê biçîkî nehatiye dîtin. Ku çendîn halet wisa peyda dibin çînku ave dê be tu nizanî ka avê ev kese birekîrê. Demê welatî jî kesekê tîn te der me got sîng û sîng neşê demê îna derê jî dirişkete ser zikî tenefes istînaî bû çêketin hevkayî bilind ketin evî ezmanê bîn te derê eger ava zikî de hebî zikî wî bi dev sînîtin daf ava bi derkevît û tenefes istînaî bû çêketin hêl dilê wî bi dev sînîtin û avê de hewayî bikete hinasa xwe û bikete devî ji bo hindê de careka dî adet heyat û çi. Mamosta me dîtin efrên ma bigihine xelkî heqet xelkê me dibîtin di hindek biyava de kêm rewşenbîriya heyî nimûne tu dê çî turumbêla xwe de hînê çin kabrekî ema cigara xwe hîna terê û havêt ew nizanît ka piş wî çût seyareka dî de ew qopkê cigarê yan jî panzîna li binê seyarekê tê dikevte wê ve û xwedê neket agir ber bûyê karesat çêbû ew ê rêka xwe çît wî hajîne wî cigara xwe kêşa û havêt qopke çawa ev rênma dê gehine xelkî çawa em dê xelkê xwe têgehînîn pitir rewşenbîr kên ku xwe havêt navê qopkî jî. Ne şert e tu êkê li pişt xwe zerarê bigehînî wekî ku me gotî çût seyarê de hatat kûşa sayeqî de çi lê biket? Agir berbûyê dê karesat çêbît. Ew êk û bo çî me di ragihandinê de tiştek nabît yê ku heger em çine bêjîn heftiyane bît, du heftiya carekê bît, cenabê te yan êkê dî şaraza bişên va tişta bigehînine xelkî, va rênma bigehînine xelkî, yên agir vemirandinê, yên xendiqandinê, yên ku girêdayî bi şûlê me ve heta hem bêjîn rîdana tirompêlê, heta berzebûn jî ez bawerê me xema cenabê hewe taybet ev rûke va roja da ku ev rîdana berzebûna wê zarokê çêbûyî. Belê. Dê çawa ev rênma gehine xelkî, çawa dê xelk rewşenbîr wît? Rênma bi tenê bi rêka xola, demê xoş lay me ve têne vekirin. Vê gavê bes ji rêka xola. Rêka xola. Nûke tiştekî din jî mir piçekê waqî bît. Eger tu hekeya kenalekê ragihandinê, hawlatiyê me heş tiştê xoş dike. Dibe te stranekê nas heke te tiştekê mifa. Yanê nabêjitin de bi xwe îstîfadekê mifakê jê wergirin. Zincîreka. Heke te zincîrekê. Dramî. Deh deqa nas heke te. Yanî nûke gelek cara li Facebookê wextê li malperê xwe em tiştekê tîn nexwar. Dê hind kurt kem, hind kurt kem gelek cara dihêlim sîh sanî, 20 sanî yanî bes da xelkek sehketê. Yanî çi tişt îstîfade dê în ne derê ku berî çend dewekî Facebookî me îna xwar yanî metirsiyeka dî kesekî rîhet reşan rîhe madê xazê ye. Resen hevalê rabû cigarê da trombêlê da helketê. Rîda nagirî peyda bû. Yanî hawlatî vê diva tişta bizanîtin. Ev hemî bi rêka xola, bi rêka ragihandinê yanî dixwazîn tiştekî wisa bî bes hawlatî nizanim. Yanî min amaje pê kir eger Tu tu rabî bê li ser ragihandinê bo rênma bijîn biçî sehkete zincîrekê yan tiştekê dî hin wextê xwe pê ve nahev dîketin. Bes vê re rêka Facebookî berdewam em va rênma tîn nexwe. Bi rêka xwe la jî ez ê berhevim vê re her kesekê bît her rêveberiya ka bît daxwazîş me kirî heta ne ne bi tenê yêt yêt mîrî heta yêt ehlî jî findeqa daxwaziya ji me kirî heta ev molêt hatîne vekirin li Sêmêlê hatîne vekirin û li Dihokê hatiye vekirin mola Mazî û Carrefour daxwazîş me kirî bo çendîn car em çûyîne karmendê wan me fêr kiriye. Eger hat û rîdaneka girtê berbûnê peyda bû, dê çawa şêt xelkekî derêxî, dê çawa kontrolê ser rîdana agirî ketin. Em bijîn destekê di gel va cihên hosa yên bazarê yên geşt û gozarî heye ku heger tiştek çêbîtin dê hosa hête kontrolkirin ne îla polîs li rêveberiyê û heta bêt û heta bigehîtin. Belê belê li defa me yê dikirîne tîm, demê em çûn me wane bo gotin li defa me tîmê da çêkirîn û herêk berpirsê tîmê heye eger rîdaneka agirî peyda bû ew xwe dî azê dete biraderê xwe hevalê xwe Çimku li vê re sondeyê lê hey, ava lê hey, ecîzet mutetawir te rêda nagirî peyda bît, gelek ca bi xwe dê te vemrandin. Yanî bi wasitayê dîkêlê diçît berî te cihazê mutehesîsê dê şol ket û kontrol li serê te kirin. Ya dî ma nîşa di her wa bi xwe tîmê te yên. Dê çawa hewlatiya derê xêt li findeqayê te yên, li hemiya hemî cihetayê te yên. Belê ez dixwazîn her salê carekê eve daxwazê ji me bikin, em bo nîkeyîn eve pitir rênma çimku rênmayê çendî dibû bêje. Kene em bêjîn emir ku ne salê carekê ew daxwazê li hev bikin belku eve wekî rênma bît te vê te nevêt bêtin tu hindek mirova bînî ev mirove ew bin yên bişên vî karî encam bide. Em. Bo çî nabîte eve wekû yasaekê lê bît. Belê eve li medresa me wana bo dibêjîn her sal kulliya meheda jî salane min berî Nûke jî amaje pê kir, her rêveberêkî du kes e heta sê kes e em dê kîtabê bo firê keyn, rêveberiya dê jê girîn. Vêca cedwel e, her carekê hindek in. Bes tu neşê hemiya xilas kê. Gelekê şiwa rêveberî hebûye berî çendîn heftiye geşt û guzar daxwaz me kir bo maweyî sê roja yanî sê heftiye her hefteyekê hem yekşembî em çûn karmendê xwe teqrîben xir înan. Gotî min nevêtin du sê key bi me divêt xir fêr bin rêveberiya hey Min girtî dibî şîna karmendekî ez dê duwa firikem, dê çara firikem ya hejî dê kîtabê dete me bo mayê heftiyekê, bo mayê deh rojan me yê tên li vêre li ser wa dimînîtin. Û gelek rêveberiyê me hebîye me daxwaza jê kirî çar kesa pênc kesa bo me çi kes nefirikîne. Rêveberî me hebîye me daxwaza jê kirî şolê te gelê kerestên agirî ne dê xolekê bo te vekin heca bo me nede. Yanî li vêre dixwazîn rêveber ya harîkar bî digel me de. Hebîye me mew'idê bû diyar kê şûrê xwe me yê têlan em me li hiviyê me yê xwe hazir kê me peywendî jî me wa pê kirî ya tecil kê heftiyeka. Heftiyeka dî careka dî hêceteka dî ya girtî ev ê tosa yanî lazim e ew bêne def me ew bên mew'idekî me diyar kin heta em biçin. Rêveberî jî gelek in, fermanber gelek in. Heke tu bêjî salane me amaje pê kir heta par 10,000 kesa li def me pişikdarî xola bûbûn. Yanî 10,000 kes gelek in ne bi tenê. Rêveberiya xwe li maş de rêdan agir tê berbûnê peyda bî dê çi kontrolê li ser ke. Îcar li vê re me medreseyê jê girtin jî ku çi mal nînin çi qutabî nebin. Heke te bi qutabî got dî ji te mal bû dayik û bavê xwe bî rêdana ku agirî peyda bû dişêt tiştekî ketin heta em giheyîn yan hema çi ne dişêt zîtirîn wext peywendiyê bi me ketin. Rêdana agirî ya peyda bî jimara me 06 215 her hawlatiya nîne diçîne wî rên zî nehatîn. Bira we peywendî bi me nekiriye. Şinîkayê sehkiriye ew dî pa min telefona 104 ê kirî 122 ê kirî. Berdewam saytê înternetê em tîne xer 06 215. Her rîdaneka peyda bû zîtirîn wext peywendiyê me bikin, zîtirîn wext em dê gehîne cihê rîdanê. Zor zor spas Raîd Bêwar, zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas bo te jî û te ev derfete da me em bişên çendîn rênma û çendîn tiştê giring bo hawlatiya bêjîn ku tu me bigehin û em jî tu wa bigehin û bizanin meanet di me çi ne û yê tu wa bi çi ne. Înşallah em şiyabin pişe xizmetê bikin. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dî mahêka xeleka Evrûkeya bernamê heweya rojane êvara Badînan. Hêvî dikem em şiyabin pişe xizmeta hewayên berêz keyin. Heta moyîn û xelekeka dî ji vê bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim xatira we.